جێدەرنا خۆجهەی سووری بەڵافکردن کە ڕۆژا یەکشەمێ دەهێگولانە 2020 هێزن تورکیە کاروانێکی لەشکریە دن دەرباسی سووریە کرد. لە گوری هەمان جێدەران کاروانی لەشکریە تورکیە بە کێماهی 55 بار هەلگر ئۆتۆمبیلên لەشکری کۆژالاوین لەشکری و لۆجستیک پێک دەهات ji دەرگەهێکە فەردۆسینیە سینووری بە لیواسکەندەرۆن re li bakurê Idlibê derbasî devera kêmkirina asta şer li devera Idliba Sûriyê bû li bavara gehên Tirkiye li wê deverê bicî bû. Rawangeha Sûriya mafên mirovan di vê derbarê de got ku wê derbasbûna 3135 zirîpoş û barhilgir û alavên leşkerî ji alî hêzên Tirkî ve ji destpêka rêkeftina girbesta nû ve û ta niha bo devera kêmkirina asta şer li Sûriyê belge kiriye. Her wiha û di berdewamiya derbasbûna karwanên leşkeriyên Tirkiye ji Sûriyê re ji di duê sibata borî ve û heta niha hejmara tank, zirîpoş, barhilgirên, kabîneyên nûbedariyê û leşkeran û alavên leşkerî û çekên dijî mûşekan û radaran gihîştiya 6540 barhilgir û zirîpoş û alavên leşkerî. Li gorî Rawangeha Sûriyê belge kiriye hejmara leşkerên di heman demê de Tirkiye ew derbasî Sûriyê kirine li Idlib, gundewarê Latqî û Heleb û Hemayê gihîştiya bêhtir ji 10300 leşkerî. Di demeke pêştir de Rawangeha Sûriya mafên mirovan di raporteka xwe de amaje kirbû ku hejmara xalên Tirkiyeyên leşkerî jî li devera kêmkirina asta şer li Idlibê gihîştiya 59 xalên leşkerî.